Şeva derbasbûyî çarê Gulanê şerekî giran di navbera hêzên rizgarkirina Efrînê ku hêzeke ser bi YPG'ê ve ye û çekdarên opozisyona Sûriyê û hikûmeta Tirkiyê de li devera Şehba derket. Ji dema kontrolkirina Efrînê ve yekemîn car e şerekî wiha mezin li navçeyê derdikeve. Di şer de sê serbazên Tirkiyê û hejmarek çekdarên opozisyona Sûriyê hatine kuştin. Hêzên opozisyona Sûriyê yên bi navê Mertala Furatê jî bi emrê Enqerê hêzeke mezin şandine ser gundewarê Helebê dibêjin. Hevkarê min Husên Omer înfografîkek di derbarê hûrgiliyên şer de amade kiriye em lê temaşe bikin. Grafîkê hûn ê niha Bibînin şer û pevçûnê li navçeya Şehbaê. Şehba piştî kontrolkirina Efrînê yan jî dagîrkirina Efrînê dî gelekî hate naskirin. Li bakurê Helebê deverek mezin heye navê wê Şehba e. Hêzên YPG, Yekîneyên Parastina Gel li wê deverê ne. Her wiha çend kampên koçberên Efrînê jî li wê derê hatine avakirin bi taybetî piştî şer xelk koçber bû çûn li devera Şehba ji xwe re kamp avakirin yan jî ji wan re kamp hatin avakirin û li wê derê hatine bicîkirin. Lê li devera Şehba li bakurê Helebê ji çar rojan ve hêzên rizgarkirina Efrînê ji aliyekî ve, hêzên opozisyona Sûriyê û hikûmeta Tirkiyê ji aliyekî din ve pêgehên hev bi berdewamî topbaran dikin. Li bakurê Helebê devera Şehba bi şêweyekî hevbeş di destê hêzên hikûmeta Sûriyê û YPG'ê de ye, bi hev re wê deverê îdare dikin. Lê Li wê deverê hêzên Rûsya jî hene, bi taybetî li hinek xalan li Til Rifet, li Minix, Minix belkî tê bîra we, Minix balafirxaneyeke biçûk ya şer jî li wê derê hebû, demekê şerekî mezin li wir çêbû û niha ew dever di bin kontrola hêzên hikûmeta Sûrî, hêzên YPG û hinekî hêzên Rûsî jî li wê derê hene. Şeva derbasbûyî şer û pevçûnên bejayî Berrî, di navbera hêzên rizgarkirina Efrînê û çekdarên opozisyona Sûrî û hêzên Tirkiyê de derket. Çekdarên opozisyona Sûrî alîkariyeke mezin ji hêzên Tirkî jî standin û ew şer berdewam kirin. Lê ji dema kontrolkirina Efrînê ve yekemîn car e şer bi vê mezinbûnê li wê deverê derdikeve. Di şer de topên giran jî hatin bikaranîn. Tirkiyê Minix, Eyn Deqne, Şêx Îsa Hirbil dibînin li jêr e û Til Rifet bi tundî topbaran kir. Di encamê de çi çêbû? Di encamê de çekdarên opozisyona Sûriyê û hêzên hikûmeta Tirkiyê ketibûne nava her sê gundên Merenaz, Milkiyê û Şewarixa El Urz. Wê demê doh kontrol kiribûn. Min li vê derê xeberek ji we re pêşkêş kir. Ne şaş bim xeber saet Yanzdan di korojê de me pêşkêş kir ku hêzên Tirkiyê û opozisyona Sûriyê ew gund ji bin kontrola YPG'ê û hêzên hikûmeta Sûriyê derxistine. Lê piştre çi bû? Piştre piştî şerekî giran hêzên hikûmeta Sûriyê jî bi topxaneyên xwe beşdar bûn. Ew çekdar ji her sê gundan hatine derxistin. Balafirên Tirkiyê di şer de beşdar nebûne. Çima beşdar nebûne? Tê texmînkirin ku Rûsya ezmanê wê navçeyê ji Balafirên şer yên Tirkiyê re venekiriye, ji ber wê yekê jî hêzên Tirkî bi balafirên xwe di wî şerî de beşdar nebûye. Di derbarê encamên şer de gotinên nakok bêguman têne belavkirin. Hêzên Rizgarkirina Efrînê ku hêzeke ser bi YPG'ê ve ye, dibêje wan 40 çekdarên opozisyona Sûriyê kuştine. Lê hinek çavkaniyên mehellî xwecihî jî diyar dikin ku nêzîkî 10 çekdaran hatine kuştin. Hikûmeta Tirkiyê jî ragihand ku di wî şerî de sê efserên wan ya jî sê fermandarên wan hatine kuştin. Di derbarê qurbaniyên hêzên rizgarkirina Efrînê de jî heta niha tu daxuyanî nehatine belavkirin. Ev bû rewşa herî dawiyê ya li devera Şehba. Devera Şehba li ser sînorê herêma Efrînê ye. Ji bo xelkê Efrînê jî bêguman ew devereke gelekî gelekî girîng e. Min got nêzîkî çar kampan li wê derê hene. Rewşa koçberên Efrînê li wan kampan jî heta niha ne gelekî baş e.